بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا شکا امیرو بحثا حیال خوب کن. ام دمیجی خدا چه حیالت کن؟ امین کی بحثا وی بکن. حیال مشکا چنه یعنی؟ نه ام انسانن خدا عقل دائمه، fikir daime, cevap daime, güh daime, poz daime vesaire. De süpe daime. Hayvana irade daime. Em jibuna çarru ömrü dünyayı em txabtin. Her du desta, her du piya, her du çaba, her du guha, be her avay em dixabtin ku malu mülki me li dünyayı parçe. Em hayal dikin. Herkes gori xo hayal dikin, gori xo. Eko nexweşe dibe nexweşînam derbas bibe. Eko deynî wî heye dibe deynê min biqede. Eko xanî wî tune dibe xanîkî min çê bûna, piştî wî texsîkî min çê bûna, piştî wî gelira min baş bûna. Em ji bo zarokê xwe heyal dikin. Hele zarok ku nexweş bin ji bo nexweşîna wan ku baş bibe, em pir heyal dikin. Li kurê doktorkî baş heye, tedawî li kurê heye, ez çi bikim, çawa bikim, sebiyê min wiha wiha wiha. Em zanin jî ku dünya rob ro ömrê me kêm dibe. û ev dünya ji me namîne, ji tu kesî re nemaye, ji helatê Resulullah aleyhissalatu vesselam re jî nemaye. Ku ji wî re nemîne, em zanin ku ji me re jî namîne. Ji kalê me re jî nema, ji bavê me re jî nema, ji pîra me re jî nema, ji dîya me re jî nema, ji kesî re namîne. Pekî şika em hinkê dijî bifikirin. Yani em dixwazin çiqa dewletê dunyayê hene em li wan bigerin. Em dixwazin di behra da em cî cî bigerin. Em dixwazin bi têra em dewletê dunyayê tevê bigerin, çiqa cî xweş e em bigerin. Em dixwazin xaniyê me enê xweş be. Herkes me em tiştekî dixwazin. Sebî ku em dişînin mektebê em dixwazin di mektebê de di sira yekemîn da be. Di sinava üniversitede da ve yekemîn. Çi bixwaze bibe ewqat, bibe doktor, bibe mühendis, ve milletvekilî ve başbakan, cumhurbaşkanî em dixwazin biye. Em heyala dikin. Em gevak erdê xwe cot dikin. Em dê viya hewqa ji were ez ê wiha bikim, wiha bikim, wiha bikim. Em gevak ku planekî zengînê davêjin, mesela hinek însan piyango distînin, milî piyango. Dibe ji milî piyango ji mir lêxe, mesela hewqa trilyon ji mir derê, ez ê ewil xaniyekî bikirim, ez ê texsîkî bikirim, ez ê mala bim filan derê, ez ê nizam kurê bizewcînim, qîza bizewcînim, tiyara bikirim, helîkopter bikirim, falan û filan û vesaire. Pekî xweda heyalê her kesî veserî ê başî bî. Pekî ji bûna Xwedê şika em destê xwe bidin serê xwe û em bifikirin, di heyalê me da çiqa qeder Xwedayê Teala heye. Yani gevak em tişta heyal dikin ji bûna Xweda, ji bûna Hazretî Muhammed Mustafa, ji bûna ku em ê têkevin mezel, ji bûna mahşerê, ji bûna hesab û kîtab û cennet û cehennemê em çiqa heyal dikin. Yani em dibên em zengîn bibin, ehlen ve sehlen. Wê zengîniya xwe em dibêjin ki ku ez zengîn bibim, ez ê feqîra werim rehmê, ez ê yetîma werim rehmê, ez ê camiya çêkim, Qur'an kursiya çêkim, mekteba çêkim, dara deynim, kaniya çêkim, çala xeş xwe avê bixwin. Em bana difikirin yana. Muhakkak ê ku difikirin hene. Ez ji axlebê me re dibêjim. Di navda şêx jî hene û melek jî hene û muallim jî hene û doktor jî hene û filan û filan û filan filan. Yani em giş. Yani mesela ku min got doktor, mesela bêje însan ki dixwîne heyala wî ku sinava üniversiteyê kar bike ve doktor. Acaba di heyala wî da ku ji însana ji bo Xweda xizmet bike heye ya perî pir e. Mêrik dixwaze be mühendis, mêrik dixwaze be melek, mêrik dixwaze be ewqat. Yani
حیال مدا کنیوی چخا خدا هیه ام چخا قدر ام خدا دخن بیرا خو روکی 24 ساعته 1440 دقیقه دوی 1440 دقیقه دا چند دقیقه خدا تعالی بیرا مدایه ایشو که ام دکن کارو که ام دکن وسایره چخا خدا بیرا مده کباک ایمزکی ام داویج نکی چخا خدا بیرا مدایه ام تاینا یکی چیت کن چخا خدا بیرا مدایه کباک امریکی حالاوی دیگرن ام وی ری چیت کن چخا خدا بیرا مده وی ری مساغلم چه نکر و عربه ولا قضا بکه و انسان دنیا تا در باز ببن وجمرا دعا بکن یا وجمرا نفرا بکن کباک امی حالا بینایی که دستین خزخانه این حالا مکتبی ام چیت دکن دستینن کباک ام دست بید تمری دکن چقا قدر خدا بیرا مدایه چه دبه برا بوه لسر خوش ام بیجن از ملامه لسر من ملاج از بیجم لسر شیخاج از بیجم لسر معلماج از بیجم ام چقا قدر گروا خود کن ام چقا قدر جبو خدا گروا خود کن جبو خدا کباک ام دچن تعزیکی ام وعزکی ددن یا خود هنک انسان دنگ یا خوشتن 10 دخوینن وی وعزک ام ددن وی 10 ام دخوینن گلو چکا ام دستی خود اینن سر وجدانی خو ام جبو خدا دده یا جبو که بیجن یا ماشاءالله چقا خوش قرآن خوند فلان کس چقا خوش وعز دا یا ام جبو نابو دنگی دنیای ام دکن کبا خیرکی مکر حقیقتا وی خیرانه ام جبو خدا دکن یا خود ام جبو نابو دنگی دنیای دکن رجا معشره ام ویاج بیرا نکن رجا معشره هنک انسانه کشبونا نابو دنگی دنیای ایشا کرنه خیرا کرنه ام بیجو مکتب که چکیره ناوی خود سرخسته جامی که چکیره ناوی خود سرخسته کانی که چوچک چکیره سه قاطی مصرف کریه مرمر که آنیا لی خسته خیرا فلان کس خیرا فلان کس خیرا فلان کس وسایره خدا تعالی دبی فيها ببن جهنمي افيا دبي يا ربي دبي مكاني تشكر دبي راسه تشكر اما تنجبو نام تشكر تجبو نابو دنگ خود چکر نابو دنگ دنیا چکر خلقش بحثت تکرن گوتو والا کانی کی چکری خرج آبد خو گوتو والا مکتب کی چکر از آگ چه مکتبی گوتو والا جامعه کی چکری قرآن خورشی کی چکری رد چکر تن نجبو نام چکر نجبو نام چکر بونا ایران برای تنتشان جهنمی من برای تبشان نا جنتی ایجا هر تشت جحیالا دست پید که جحیالا کفاکو حقیقتا تحیالا مدا رب مهبه جوی چاقی دا جوی حیال فکره و حیال کتیه میجیمه خیر ویبرن نفساندنه چکی ملائکت دبی ویا واج بو خدا حیال کریه که پریم چیفن از بدم یتیمه که پریم چیفن از بدم فقیره که پریم چیفن از نخواشا بنرم پریم چیفن از بین نخواشش کسی بم خزقانه بم آنقره استانبول ایجاب امریکا از تداوی بکم از فابریکه که چکم انسان تدا بشخولینم بله يعني حيال خوشن معرف حيال تكه معرف بي جان تكه بي مطلوي دبه هاني مشهور قوتن كي هي دبي حيال نانو آوا فقير آيه يعني فقير يوارد كيتان آوا جيا ناني يوتن حيال تكه دبي شاسبي بجينار مجمر نابينه وسبي محقق وين كي برابطم ازم دكانه ازم لقنته وسائل حيال هاني بلیم انسانی دقارت گوتیه از دفکرم demek از همه حکی نافکره انسانی که دین به انسانی که عقل آوت به وان انسان نافکرن نه باش نه خراب ایرا داوی چه açet که وسط که مثلا av buyurun icabında tuvalete hoş orta çarşı tüket çünkü akıl tine gaba akıl hebe akıl nailek vi hatayl ve deri bike ve orta çarşı kudreş ke ama akıl tişteki muazzeme. Xweda akıl daime. Xweda fikir daime.
ان زنگين الدنيا ام انسان خدا دبيكي بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم من انسان مكمل شكله چكي عقل دائما مش دائما التكنولوجيا ايرو دا ام تيارات چنتن بجتات چنتن gemiyat çentin ser avê heywan çitke heywan bi pî xwe diçet pekî em vê teknolojiya hanekayî çi qasî wî em ji bo xweda xerc dikin çi qasî wî yanî gavek em gemîkê çê dikin çiqa xweda di bîra me de gavek em tîyarekê çê dikin çiqa xweda di bîra me daye aynî bûya wê gavek em camîkê jî çê dikin heqîqeten wê camî em ji bo navê dengê dinyayê çê dikin yan ji bo însan tê de îbadet bikin selavata bidin Qur'an bixwin em ji wê bûnê çê dikin heta Resulullah dibe ki innemel a'malu binniyatê tu mavî emela li gorî niyetê ne heyal xweşin em heyala bikin bê heyal jiyan naçe serî ama di heyalê me de redha pir xwedayî hebe em xweda di heyalê xwe de jî ti carî em ji bîra nekin hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emetî xweda